Hîna bijîşkek heye ku lênêrîna wî tenê 10,000 lîreyê Sûriyê ye, ew jî bijîşk Mehmûd Selmo ye, pisporê nexweşiyên jin û nîştergeriyê ye. Ev bijîşk bi armanca alîkariya şêniyan muayeneya xwe bi nirxekî pir kêm distîne û ji bo koçberan jî qet pereyan nastîne. Tenê bi 10,000 lîreyên Sûrî nexweşan seh dike. Ev yek jî li gel bijîşk Mehmûd Ebbas Selmo, pisporê nexweşiyên jin, jidayikbûn û niştegariyan heye. Di demeke ku êdî şênî bi tirs berê xwe didin bijîşkan, ev bijîşk destekî alîkariyê ye. Çimkî ji 50,000 heya 75,000 lêreyên Sûrî muayene tê kirin û bi deh hezaran dermanên pêwîst tê kirîn. Ismî Meryem Elî Xilêf, min qerêt Hilû Binî Seb'e, Tel Hemîs. Pêdiviya bûka min bi emeliyatê hebû min anî vir. Ji ber ku ev bijîşk alîkariya mirovan dike. Ji bilî wê emeliyatan bi melyon û nîvekê çêdikin, wî ji me re bi 300 hezarî çêkir. Xwedî wî biparêze gelekî alîkariya mirovan dike. Walhamdulillah ziyan meana û raîne koyis meana wallah yuwefqo inşallah. Mihemed Îbrahîm jî yê ku hevjîna wî nexweş e ji Tirbespiyê hatiye. طبعا اخذت معاينه فوق ال 50 الف وحالتني على مشفى النور عملت لها عمليه قيصريه على اساس Min hevjîna xwe anî bijîşkekê. Sehkirin jorî 50 hezarî ji me ste. Ez şandim nexweşxaneya Nûr. Li wir niştegariya kurtajê kirin. Nexweşxaneyê 500 hezar û bijîşk jî 25 dolar heq destê xwe xwest. Ev niştegerî bi ser neket. Gotin pêwîst e careke din niştegerî çêbikin û ew jî ji bilî heqê nexweşxaneyê bi 50 dolarî tê çêkirin. Ez jî yekser bi bijîşk Mehmûd Selmo de fikirî. Wî gelekî alîkariya me kir. Emeliyat tevî texdîr heqdest bi 400 hezar niştegerî çêkir. Gelekî spasiya wî dikim. Bijîşkê 60 salî Mehmûd Selmo ji pêkhateya Ereb e û li Qamişlo dimîne. 30 sal in klînîka xwe vekiriye. 2019 wî ji bo lênêrîna nexweşan tenê 2000 lêreyên Sûrî digirt. Ji wê demê heta niha tenê bi 10,000 lêreyên Sûrî nexweşan muayene dike. وبلش الاوضاع الاقتصاديه والحصار والحروب بلش وضع الناس. Piştî rewşa gel a aborî xerab bû, min dît ku pêwîstî bi alîkariyê heye. Li ser vê min tenê 10,000 lîreyê Sûrî stand. Lê ya girîng li gel min ez heqdestekî kêm bistînim, barê nexweşan sivik bikim. Ji ber niştegerî barekî giran e li ser milê xelkê. Ez li nexweşxaneya Emel jî dixebitim. Dermanên nexweşxanê û heqê nexweşxaneyê milyonekî derbas nake. Li klînîka xwe jî ez niştegeriyan çêdikim, heqdestê xwe pir kêm dixwazim. كل شيء مهجر انا ما اخذ منه قطعا. Çi kesê koçber jî ez qet peran ji wan naxwazim, ji ber ew mêwan in li gel me. Hêviya min ew e her bijîşkek karibe di rewşên zehmet de alîkariya gelê xwe bike. مو غلط يساعد اهله يبقى اهله الشعب كله اهله يعني. Bijîşk Mehmûd Selmo bi vê alîkariya ku dike û bi rêbazê xwe yê xweş ê pêşwazîkirinê, hezkirina xwe di dilê her nexweşekî de çêkiriye. أهلا وسهلا.